Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn Kurdin. Ew Kurdin. مو جيراني وانا بله بله او همه جیران منه تدبینی؟ الان کدیه یعنی کردستانیه بله. ايش بنرم نوت ايش نافع؟ ها؟ کرد بلاخش ببکلو؟ اذا باشا ورا ورا تخوزی اوجی ببینه؟ يا زلمه ما جيب بيني دواره وره. ابما ازاده Abime azada. ام سري دلي بنر Seri de binler. Nereye? Ava kiye? اب بافيويا Ev baveviye. او باوی منه. بله Baveteye. بله باوی منه. Çıkar edike. باوی من؟ Eri. باوی من ممستایه. بافيوي ما مستيا بله Tukurri mamustey. بله. ابجي دياويا Ne yapeteye? کردیا منه. Ha. تنابيني Ne oluyor? Yüzün جنا جن نميرا Maşallah maşallah. Ne çıkar edike? ما مستيا دياوي دیا من جی ممستایه. Ava kiye? او برای منه. Brayte. بله İşte çıtır اب ha. برايويا برای منه. ابجي خوشكاويا او جی خوشکا منه. Ha. بله فردوانا Küçük bu ne çağı ha? بله Valla kaşık bu ev. Yani kuşkat ye. خوشکا منه. زاني خوشكاوي چند ساليا Çend saniye? خوشكاوي 15 ساليا برای من جی 17 سالیه. Brayte 17 saniye. بله برايوي 17 ساليا Analı ne? خوشکو برای من He. لدبستانی نه. خواندکارن. خندكارن Normale. Bavya ha. Mamosteye diye ha. Mamosteyi bizim böyle. ابجي بابيريويا Papirate. باپیری منه. Vay. Mriye. نا ساخه. Vay mana ne? بابيريوي پێشمەرگە بوو Belli ya. Korte ha. باش بنیره باش بنیره تدبینی چندی خورته. Eri böyle. نه وقته. Normale kalkimne ne kalkete. ری Tuyu ne çiye? Cemü kiye? او جی پیریکا منه. پیراویە پیراویە Pirateye. بله پیریکا منه. Ona çıkardık er. پیریکا من کار ندکر لی باپیری من پیشمرگه بو. بله Ha peşmerge jikare. بەلێ کارە Bapirater şuradaki yani tane peşmerge bu. نه پیشمرگه بو بله. Allah Allah. وێنەیەکی پرکەبنە Ere belli. روجدا وینه باپیری من وقتی خورد نشاوی بکن. بەلێ بەلێ Çend saline? ها لوی داره 35 سالیه باپیری من پیشمرگه تدبینی چندی خورته. Eri böyle. Dedit? Ortak çuvan bu ya. ری Başa. Bak ne? تو خۆ دەبینێ لەبەر او جی جیرانه منه. Vallahi Nabi hortek bavare. çuvanım ha. Hort bebinin hort. Çavete horu. گلک جوانه. Eri öyle. Gerek çuvanı ha. Naminate. Îroj em ê fêrî grûbên cînavan bibin. Li Kurmancî du grûbên cînavan hene. بله Grûba yekem çi bû? Em me digot ez, tu, ew, em, hûn, ew. Lê carna gava ku ev cînav tên tewandin hin peyvên din dikevin şûnavan. بله Em dibêjin min, te, wî ji bo peyvên nêr, wê ji bo peyvên mê, me, we, wan. Em vê grûba duyan du ku devkartînin. بله Gava ku ez dibêjim navê te çi ye, hûn dibînin ku te du grûba duyan de ye. We fam kir? بله
dibêjim navê min çi ye, navê te çi ye, navê wî çi ye, gava keçikek be, em dibêjin navê wê çi ye. Ha. Me fam kir? He. Navê te çi ye? Navê min Azad e. Bawer. Navê wî çi ye? Navê wî Azad e. Azad. Navê wî çi ye? Ha, navê wî. Navê wî Bawer e. Ka hevala we? Hevala me. Navê wê çi ye? Ha, navê hevala me çi ye? Erê. Navê hevala me Rojda ye. Navê hevala me Rojda ye. Navê wê Rojda ye. Navê wê Rojda ye. We fam kir? Navê wî Wê. wê. Me. Ha. Me ye. Rojda me ye. Hevalê we. Gava ku hevalê we lawikek be, Belê. an jî zilamek be, wê çaxê em dibêjin navê wî. Mesela Navê te wî, got, navê wê. navê wî Azad e. Navê wî Bawer e. Lê gava ku keç be, em dibêjin navê wê Rojda ye. Tê gihiştî? Aha. Navê wê Rojda ye. Erê. We fam kir? Belê. Fam kir. مو جيراني وانا. بلê belê. Ew hemî cîranê me ne. Tu dibînî? Erê Kurdê ye, Kurdistanê ye. Belê. ايش بنرم لا تشناوي. ها؟ Kura de bela xweş be vekelo. اذا باشا باشا ورا. ورا. Ha, tu dixwazî ew jî bibîne? يا زلمه ما جيب بيني. De were were. البوم ازاده. Abime Azad e. ام سريد اللي بنر. Evet. Seri de binler. Nereye? Ava kiye? اب بافيويا. Ev bavê wî ye. Ew bavê min e. بله. Bavê te ye. Belê. Bavê min e. Çıkar dike. Bavê min? Herî. Bavê min mamosta ye. بافيوي ما مستيا. Belê. Tu kurê mamosteyî. Belê. اب جيت دياويا. Ne yapê te ye? Kura diya min e. Ha. تنابيني. Nalo yüz mü? جنا جن نميرا. Maşallah maşallah. Ev çıkar dike? ما مستيا دياوي. Diya min jî mamosta ye. Ava kiye? Ew birayê min e. Bray te. Belê. İşte çıtır اب ha. برايويا. Birayê min e. اب جي خوشكاويا. Ew jî xwişka min e. Ha. Belê. بردوانا. Puçuk bu ne çağı ha? Erê. Valla kaşık bu ev. Yani kuşka te ye. Xwişka min e. زاني خوشكاوي چند ساليا. Çend saliye? خوشكاوي 15 ساليا. Birayê min jî hevdeh salî ye. Bray te hevde saliye. Belê. برايوي 15 ساليا. Analı ku ne? Ha, xwişk û birayên min He. li dibistanê ne. Xwendekarin. خندكارن. Normale. Bavê xwe mamosteye diya xwe mamosteyî bizim hele. اب جي بابيريويا. Bapîra te ye. Bapîrê min e. Vay. Miriye? نا. Saxe. Vay mala mine ye. بابيريوي پێشمەرگە بوو. Belli ye. Xorte ha. Baş binêre baş binêre tu dibînî çendî xurte. Eri vele. Aha. Ne wek te? Normale kalke mine ne kalke te ye. Erê. Tu yine çu ye. Cemî ki ye. Ew jî pîrika min e. پیراویە. Pîraviye. He. Pîra te ye. Belê pîrika min e. Ona çıkar dikir. Pîrika min kar nedikir lê bapîrê min pêşmerge bû. Belê. Ha peşmerge ji kare. بەلێ کارە. Bapîra te çi dikir? Yani tene peşmerge bû. Na pêşmerge bû belê. Allah Allah. وێنەیەکی پرکەڤنە. Ere belli. Rojda. Wêneyê bapîrê min wextê xort nîşawî bike. بەلێ بەلێ. Çend salî ne? Ha. Li vê derê 35 salî ye bapîrê min pêşmerge ye. Tu dibînî çendî xurt e. Eri vele. Dedit? Ortek çuvan bu ye. Erê. Başe. Bakar ne? Tu xwe dibînî li vir. Ha. Ew jî cîranê min e. Vallahi Navî bawer e. Civanım ha. Xort bibinin. Xort. Çavê te xero. Gelek ciwan e. Eri vele. Gerek civan ha. Namine te ye.
Îroj em ê fêrî grûbên cînavan bibin. Li Kurmancî du grûbên cînavan hene. Belê. Gruba yekem çi bû? Em me digot ez, tu, ew, Ew. em, hûn, ew. Lê carna gava ku ev cînav tên tewandin hin peyvên din dikevin şûnavan. Belê. Em dibêjin min, te, wî ji bo peyvên nêr, wê ji bo peyvên mê, me, we, wan. Em vê gruba duyan du ku devkartînin. Belê. Gava ku ez dibêjim navê te çi ye, hûn dibînin ku te du gruba duyan de ye. We fam kir? Belê. Ez dibêjim navê min çi ye, navê te çi ye, navê wî çi ye, gava keçikek be, em dibêjim navê wê çi ye. Ha. We fam kir? He. Navê te çi ye? Navê min Azad e. Bawer. Navê wî çi ye? Navê wî. Navê wî Azad e. Azad. Navê wî çi ye? Ha, navê wî. Navê wî Bawer e. Ka hevala we? Hevala me. Navê wê çi ye? Ha, navê hevala me çi ye? Erê. Navê hevala me Rojda ye. Navê hevala me Rojda ye. Navê wê Rojda ye. Navê wê Rojda ye. We fam kir? Navê wî. Wê. Wê. Me. Ha. Me ye. Gava Rojda ku me ye. hevalê rast e. we, gava ku hevalê we lawikek be, Belê. an jî zilamek be, wê çaxê em dibêjin navê wî. Mesela Navê te wî, got navê we. navê wî Azad e. Navê wî Bawer e. Lê gava ku keç be, em dibêjin navê wê Rojda ye. Tê gihiştî? Aha. Navê wê Rojda ye. Erê. We fam kir? Belê. Fam kir. Mane kurdî hebûna me ye. Mani ne ye?